Xelkê Dêrikê bi girseyî cenazeya şervanê Qesedê Egîd Girkêlekê oxir kir û soza domandina doza şehîdan dan. Şehîd namirin! Bi vê girseyê xelkê Girkêlekê, Dêrik û Çilaxayê herikîn goristana Şehîd Xebat û li derdora cenazeya cangoriyên xwe kom bûn. Şervanê Qesedê Egîd Girkêlekê ango Xebat Silêman 18 çileya îsal li Dêra Zorê şehîd bû. Di merasîmê de hat diyarkirin ku Qesedê Sûriye ji çeteyan parastiye û ew ê rûmeta hemû gelan jî biparêze. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Berxwedan jiyan e! Berxwedan jiyan e! Rakin berxê min rakin. Te derdora te ne xemla xwe tu girê de li ber deriyê li benda te ne. Carî Rojava nakeve, ti carî Kurdistan nakeve. 50 sal in em berxwedanê dikin li hember şerê herî teror, herî hov. Nikanî em. Sersaxiyê ji malbata şehîd re, ji gelê xwe re, şervanê Qesedê re dixwazin.